Dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro çarê Hezîranê 2025 çarşem li Brukselê saet 10 li Amedê 11 guhdarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Perspektîfa ku Rêber Apo şand Kongreya Duwazdemîn di Serxwebûnê de hate weşandin. Rojnameya Serxwebûn temamiya perspektîfên Rêber Apo ku ji 20 rûpelan pêk tê û şandibû Kongreya Duwazdemîn a pkk û belgeyên kongrê hemû weşandin. Serxwebûnê ragihand ku dawî li weşana xwe ya bê navber ya 44 salan aniye û got, Her tişt ji bo destpêkeke nû û hîn xurtir e. Di hejmara Golanê ya Serxwebûnê de nivîsên li ser jiyana tekoşîna rêvebir û kadroyên damezrîner yên pkk Alî Haydar Kaytan û Riza Altûn jî hene. Têkildarî şehadeta Pelîn Yilmaz ku di meha derbasbûyî de şehîd bûbû agahî hatin dayîn. Di heman demê de nivîsên li ser şehîd Ozan Mizgîn û şoreşgerên Tirkiyê sê ştil hatine weşandin. Rêber Apo di perspektîfên nû de dibêje, Perspektîfa me ya serdema nû li ser bingeha neteweya demokratîk, eko-aborî û komînalîzmê ji nû ve avakirina civakê ye. Em ê hemanên îdeolojîk, bernameyên pratîk û aliyên taktîk stratejîk yên pêşerojê ava bikin. Civaka demokratîk bernameya siyasî ya vê demê ye. Jiyana azad ya gelan jî bi komînê dibe. Ev civaka komîn li ser şaredariyan dikare vê birêxistinkirin. Rêber Apo rexnekirina kapîtalîzmê û alternatîfa wê jî bi vî rengî kurteber dike û dibêje, Me pergala xwe ya civaka azadîparêz ya li ser têkiliya bi hev re ya van analîzên li ser sê hêmanên weke modernîteya demokratîk pênase kir. Perçeyê herî girîng yê komûnalîteyê azadiya jinê ye. Rêber Apo destnîşan dike ku eger armancên serdema nû bi ser bikevin wê ne tenê ji bo Kurdan û Kurdistanê wê ji bo herêmê jî serketinên girîng bi xwe re bîne. Ev jî wê bandorê li Sûriye, Îran û Iraqê jî bike. Komara Tirkiyê wê bibe xwedî wê şansê ku hem xwe nû bike, bi demokrasiyê tacîdar bike hem jî pêşengiyê ji herêmê re bike. Rêber Apo wiha dewam dike, Hevrêyên hêja! Piştî 52 salan, mehek û hefteyek ji dîroka me ya tekoşînê em bi rengekî fermî serdemeke dîrokî li pey xwe dihêlin. Em dixwazin ji sosyalîzma bi armanca netew-dewlet derbasî serdemeke dîrokî ya ji sosyalîzma civaka demokratîk bibin. Endam û rêveberên PYD û malbatên Meclîsa Malbatên Şehîdan bal kişandin ser Banga Aştî û Civaka Demokratîk a Rêber Apo û destnîşan kirin ku dewleta Tirk heta niha tu gavên qanûnî neavêtine. Lewma heta gav bên avêtin em ê her roj li ser piyan bin. Ji xwe ji bo meselê serokatiyê, ji bo proja ku serokatiyê dayî meşandin, projakê ne ji roja îro de yî, ji not û siya de serokatî dest pê kir. Ev neh car Rêber Apo dest bi agirbestê dike. Lê em dinerin ji 27 Şubatê heta roja îro dewleta Tirk tev ku Biryar jî dayê ku şer bide sekinandin, ku hinkî nerm bide şixulandin, hinkî asayê xwe, qanûnê xwe bide guherandin. Lê dewleta Tirk heta roja îro pêvajoya ku tê xwestin yan jî gavê ku tê xwestin ew gav navêtine. Ev proje ne tenê tesîrê wê li hundirê Tirkiya bike, li hundirê Rojhilata Navîn û li hundirê alemê giştî jî wê bike. Em dixwazin dinya û alem giştî xwe nêzîkî vê meselê bikin ku em karibin tiştekî baş lê bikin. Rastî piştî gava serokatî ew gava aşîtiyê avê tevayî cîhanê em dibînin dok dewleta Tirk ti gavên pêş navêtiyê. Ev tiştaya ji me re em dibêjin wek tiştekî me nadisekinandin ser gava me ya aşîtiyê. Bileks em dibêjin dema ew bi peymanê xwe viranebin, bi hemû gavê aştiyê bi alî me viranebin, em dîsa hazir em xwe komî hev bikin û em dîsa jî em di hundirê partiya xwe de em kar û xebatê xwe berdewam bikin. Yanî serokê me aşîtî xwest. Çima xwe giş bêdeng dikin yanî? Ev milet herir li ser piyan e. Yanî hîç em qebûl nakin. Pkk di konferansê xwe de berî çendakî ji xwe her kes dî. Di konferansê xwe de ew jî arbest elan kir. Şehîd namirin û em ê li ser piya bin. Heya em ti agahî ji serokê xwe nebînin de em ê li ser piya bin. Wekî gel. Li Dêra Zorê hêzên xweparastinê dewreyek temam kirin. Hêzên xweparastinê dewreyek din ya bi navê Şehîd Ebû Zed Ebdulqadir bi merasîmekê li herêma Mealî ya Akademiya Şehîd Zebeq bi dawî kirin. Di merasîmê de şênî, rûspiyên eşîran, nûnerên komîteyên meclîsên sivîl û hêzên ewlekariya hundirîn amade bûn. Piştî rêzgirtinê şervanan merasîmek leşkerî pêşkêş kirin. Piştre li ser navê Fermandariya Giştî ya Hêzên Xweparastinê Fermandar Nûrî Mehmûd axifî û got, Tiştê li pêş pêş bendê me parastina welat, gel û rûmeta me ye. Armanca me parastina şoreşê ye. Fermandar Nûrî Mehmûd got ku dewreya Şehîd Ebû Zed Ebdulqadir bi tevlêbûna 150 şervanan du mehan dom kir. Piraniya şervanên tevlî dewreyê bûn jî ji heft gundên Dêrazorê ne. Di dawiya merasîmê de şervanan sonda parastina herêmê û hemû pêkhateyên gelê Sûriyê xwarin. Pakêta darazê ya dehemîn ji meclîsê derbas bû. Hin xalên cihê nîqaşê hatin derxistin. Pêşniyara pakêta darazê ya ji 30 xalan piştî rexneyên dem Partî û partiyên din ên muxalefetê bi derxistina heşt xalan a ji nava pakêtê ji meclîsê derbas bû. Li gorî sererastkirina nû, sînorê jêrîn û jorîn ê cezayê girtîgehê yê li hemberî kesên sûc kirine, bi zanebûn mirov birîndar kirine, bi giranî birîndar kirine û sûcê gevxwarinê kirine hate zêdekirin. Mînak, sînorê jêrîn ê sûcê birîndarkirineke piçûk ji çar mehan bû şeş meh. Ji birîndariya giran jî sînorê jêrîn ê cezayê sê salan bû çar sal. Sînorê jêrîn ê sûcê ajotina wesayîtan bi bandora alkol an jî narkotîkê ji sê mehan bû şeş meh. Sînorê înfaza ceza ya bi şev û dawiya hefteyê hate zêdekirin. Dema înfaza ceza ya li malê ji bo jinan, extiyaran û zarokan hat berfirehkirin. Hikûmxwarên di ser 80 salî re wê cezayê girtîgehê yê heta şeş salan karibin li mala xwe derbas bikin. Hukmên bi nexweşiya giran an jî astengdar eger bê tesbîtkirin ku nikare jiyana xwe li girtîgehê dewam bike wê karibe ceza li malê bikişînin. Lê belê ev hukm ji bo mehkûmên ku cezayê muhabetê yê girankirî li wan hatiye birîn derbas nabe. Bi rexneyên muxalefetê re sererastkirinên têkildarî sansûra înternetê, girtiyên zarok û xalên li ser zêdekirina cezaya birîna rê di trafîkê de jî pakêtê hatin derxistin. Li cihê ku herî dawî Rojîn Kabaîş lê hatibû dîtin, kamera hatin bicihkirin. Di ser mirina bi guman ya Rojîn Kabaîş de heşt meh derbas bûn lê hîna pirsên heyî nehatine bersivandin, biryara veşartina li ser dosyayê jî dewam dike. Li aliyê din li perava kampusa zanîngehê ku herî dawî Rojîn Kabaîş lê hatibû dîtin kamereyên ewleyî hatin bicihkirin. Parêzerên malbata Kabaîş destnîşan kirin ku di rapora otopsiyê de li ser dema mirinê û pêvajoya avê de maye nehatiye rawestandin. Dayik û bavê Rojîn, Nîzamettin û Aygül Kabaîş bi dozgerê nû yê di 29 Çileya 2025 de tayîn bûye re di 22 Golanê de hevdîtin kirin. Serokê Baroya Wanê Sînan Özaras û ji Navenda Mafê Jinan a Boroyê jî parêzer tevlî hevdîtinê bûn. Xwendekarên li kampusê jî ji ajansa ANF'ê re axifîn û xwestin li cihê ku Rojîn Kabaîş winda bûye meşekê pêk bînin. Lê rêvebiriya zanîngehê destûr nade nedaye wan. Xwendekaran diyar kirin ku tişta hatiye serê Rojîn Kabaîş dibe ku sibehê bê serê me jî. Di rojekê de heft kes hatin kuştin. Navenda Sûriyê ya Mafê Mirovan ragihand ku di 24 saetên borî de heft kes li deverên cûr be cûr ên Sûriyê hatin kuştin. Li bajarê Hamayê li çerxerêya El Fîrûsiyê termê zilamekî 40 salî ku bi guleyê hatibû kuştin hat dîtin. Li taxa Şêx Enberê cîwanek ji aliyê kesên nenas ve hat bi guleyan hat kuştin. Li Dêrayê zilamek ku berî çend rojan dema hewl dida kuştina fermandarekî berê ya Artêşa Azad a Sûriyê birîndar bûbû mir. Li bajarokê El Şefa yê gundewarê Rojhilatê Dêrazorê welatiyekî ji nakokiyên kevn bi guleya çekdarê nenas hat kuştin. Li gundewarê Babê ya dagirkirî du çeteyên artêşa Tirk a dagirker di pevçûneke ji ber nakokiyên li ser pereyan hatin kuştin. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn dem baş.